Endama Koordînasyona Kongra Star Cewher Osman diyar kir ku hikûmeta demkî xwedî zihniyeteke baviksalar e, rola jinan tenê di çarçoveyeke sembolîk de dihêle. Cewher da zanîn ku ew ji bo rola jinan di destûra Sûriya nû de têdikoşin û got, Eger pêşeroja Sûriyê tenê pêşengtiya mêr be yan jî zihniyeta desthilatdar û olperest be ev yek demokrasiya li Sûriyê ava nake. Kirina jin bi taybet milê sazîbûn, milê leşkerî, milê di nav perleman de jimara kursiyê wê di perleman de her wiha hebûna wê di nav siyaxa distûr de yanî nivîsandina distûr an jî komîteyê ku li ser destûr milê qanûnî milê hiqûqî Milê hejmara jin di nav de pir muhim in. Mixabin yanî hikûmeta demkî naxwaze van deriyan veke. Yanî her pêşiya me digire. Lê em rastî jî em wekû rêxistinên jin hewldanê me û çalakiyê me û yanî em bi heme awayî bi rengê diplomasî be, bi rengê daxuyanî be em hewl didin ku em hebûna jin an jî wicûda jin di van mefasilê hikûmeta Sûrî de an jî rêvebirina Sûrî de em karin bê. Di wê baweriyê de me em wek jin gerekî helwestê me nî cidî li beramberî vê nêzîkatiyê hebin. Destûrek were nivîsandin ji bo pêşerojeke Sûrî ku karibe Di nav xwe de her kesî qebûl bike, her rengî qebûl bike, her netew qebûl bike, her wiha jî bi taybet jin di wê pêşengtiyê de tune be, di rêveberiya Sûrî de tune be, di heme astan de an jî di heme qadan de wê Sûriyekî ne tenê bişibihê rejîma Be'es yanî di demê hukmê rejîma Be'es de wê xerabtir jî were ji ber ku bêhtir aliyê Teterrufê tê de heye an jî em bêjin şidetê tê de heye an jî qalib ye. Yanî ev helwestên hikûmeta demkî ku li beramberî jina digirê dest, rê li pêşiyê digirê, ne yanî ne îtîrafkirin bi rola jin di pêşeroja Sûrî de evaya ew bêdengiya ku ev gerantor qaşo an jî ê ku melefê Sûrî dişopînin ew jî hikû yanî çawa Pergalên desthilatdar in ê ku ji esas de wana rola jinê di nav civakê de dixwazin tune bikin. Yanî ti îxtîlaf di va mesaretê û ew tewecuhatê wan de tune ne. Fe ser vî esasî li ser me ye ew tekoşîn. Çalakvana mafê jinan Şeza Abdullah piştgiriya xwe bi YPJ'ê re teqez kir û got, YPJ hêza hemû jinên Kurd e. Şeza Abdullah diyar kir ku biryara ji bo hilweşandina YPJ'ê biryareke paşketî ya rejîmê ye û ev tişt anî ziman. Baweriya van rejîman bi hêz û kêrhatinên jinan nayê û naxwazin YPJ'ê parastinê li maf, xak û netewa xwe bikin. Ev diyardeyeke dîktator e ku ji ber ku jinên Kurd bi ked û westana xwe têkoşîna ji bo parastinê dikin. Şeza got, Hewldanên ji bo bidawîanîna YPJ'ê vegera li sîstema mêrsalariyê ye. Çalakvan diyar kir ku dema ku YPJ hatiye avakirin, jinan vê hêzê weke hêza xwe dîtine û got, Jinên têkoşer nikarin dest ji vê têkoşînê berdin, ji ber ku baweriya wan bi vê çeka hilgirtine heye. Ji ber wê hilweşandina YPJ'ê gelekî zehmet e, wê ev xewna dagirkeran bi cih neyê. هێزی ژنانمان بەرگریەکی گەورە و شەڕێکی گەورەیان لە ڕووبەڕووی داعش کرد کە تەنانەت لە میدیا جیهانیەکانا باسەکرا و بە هەند وەرەگیرا. تۆ ئێستا ئەم هێزە حکوومەتێکی وەکوو سووریا ئەیەوێت ئەم هێزە نەمێنێ و هەڵوەشێتەوە، ئەمە مەترسیەکی گەورەیە بە هی هەموو شێوەی ئێمە ڕووبەڕووی بین و ڕێگری لێکەین. ئێمە قبووڵی ئەوە ناکەین ئەم هێزە هەڵوەشێتەوە لەبەرئەوەی هێزێکە ئێمە بە هێزی هەموو ژنی کوردی ئەزانین، بە هێزێکی بەرگریکاری ئەزانین لە هەموو ژنی کورد و بە هێزێکی بە هێزی ئەوەی ئەزانین کەوا بتوانێ ڕووبەڕووی گەورەترین و بەهێزترین.